Her çende Muqteda El Sadr soz dabû piştî timambûna wan 40 rojên wekû molet dayne çarçovê hevkariya Şîî bo pêkînana hikûmetê, dê piştî cejnê dest bi hewlên pêkînana kabîna zorî neketin, belê nahête pêşbînîkirin Sadr û hevpeymanên wî ew şansa hebîtin. Ji ber ku hevpeymanên wî ji Sunne û Partî yên jê bihêvî bûyn û yê hewl didin xwe nêzîkî çarçovê Şîî bikin. Mihemed Helbûsî Serokê Civata Nûneran maweyeke ketiyet nakokiyan da digel cêgirê xwe yê êkê Hakim Zamilî ji Rewtê Sadr û Helbûsî gihiştiye wê baweriyê ku ji hevpeymaniya rizgariya nîştîmanî vekêşîtin. Li gorey zanyariyên hatine belavkirin, piştî Helbûsî li Hewlêrê digel Mesûd Barzanî Serokê Partî Demokratîk Kurdistan kombûy li roja çarşembî seredana Tehran kir û zincîreka kombûna digel mezina berpirsên Komara Îslamî encam dan. Çavdêr di wê bawerê de ne ku di wê seredanê de Helbûsî hewl daye Îran navbijîvaniyet navbera wî û Mesûd Barzanî ji layekî ve û çarçovê Şîî ji layekê dî ve biketin da bigehina rêkeftinekê. Dîsan hewleke da bimînî te di postê xwe de wekû serokê perlemanî. Ji layê xwe ve Partî Demokratî Kurdistan bi şêweyekê nihênî dest bi danûstandinan kiriye digel çarçovê hevkariya Şîî û berheviya xwe derbiriye bo beşdariyê di her hevpeymaniyekê de pêxemet pêkînana hikûmeta nû ya Iraqê. Bi mercekî piştevaniya kandîdê partî bihête kirin bo wergirtina postê serokkomarî. Ev mercê partî jî ji layê çarçovê Şîî ve nahête qebûlkirin. Dihête pêşbînîkirin li piştî cejna Remezanê layenên çarçovê Şîî dest bi hewlên xwe bikin bo pêkînana hikûmetê û ew pêngave dibîte êkem sînaryoya bi serkeftina hevkariya çarçovê Şîî û hevalbendên wê. Eger hat û hewla çarçovê Şîî ser negirt, wî demî dê mawê serokatiyên Iraqê, serokkomar û serokê wezîran hête dirêjkirin. Ev e bi xwe jî di berjewendiya hevpeymaniya sêqolî de nîne, ji ber ku hevpeymaniya sêqolî ya Sedr û Partî û Helbûsî ya gihiştiye qonaxekê bi dûr dihête zanîn bişêtin hikûmetê pêk bînîtin, belku ber û va jî wê çendê hemû amaje bo wê çendê diçin ew hevpeymaniye pelweşiyêt.